Îxtiyar, astengdar û nexweşên xwe dinêrin her meh ji dewletê 903 lîre meaşê digirin. Malbata Atabey jî ji projeya xizmeta lênêrîna li malê îstifa kir. Ew dibêjin heta çend sal berê em hewceyî nanê tisî bûn. Lê belê niha bi saya hikûmetê mehê 1500 lîre dikeve mala me. Wezareta Malbat û Polîtîkayên Civakî seba jinebî, astengdar û nexweşan alîkariyeke mezin dike. Di vir de projeya herî girîng jî xizmeta lênerîna li malê ye. Bi hezaran xizan û feqîrên Diyarbekirê ji vê projeyê îstîfade dikin. Ew hem nexweş û astengdarên xwe xwedî dikin hem jî mehaniya dewletê digirin. Dewlet bang dike, dibê li extiyarê xwe, li nexweşê xwe û li astengdarê xwe birênin, ez pere bidim we. Diyarbekir mehê 15,000 kes meaşê xizmeta malê digirin. Yek ji van malbatan jî mala Atabe ye. Ew ji şêniyê navçeya Sûrê ne. Orhan Atabay û xanima wî Şemsê astengdar in. Her wiha sê zarokên wan hene. Serê sibê çawa rabim pêşiya pêşiyê ez ê rabim şîva wan hazir bikim. Soba wan ez ê daxim. Ez ê lîvênê wan rakim û sofra wan ji wan re rast bikim. Ew bi sebiyê min bin. Orhan xizmeta xanima xwe dike û ji bo vê yekê jî ji dewletê mehê 930 lîre pere werdigire. Berê serê soqaxa min digot eceb ez ê nan bistînim. Êvarê li ser min bibi sebiyê min devek nan ez ê bibim mal. Sê meya carkî ez û pîrega xwe du milyar can jê, can jê milyar û 950 û meyê carkî jî xizmeta wî heyî. Xizmeta çi dikê? Xizmeta evde baqim. Evde baqim jî ew jî 930 milyon in. Midûrê Malbat û Polîtîkayên Civakî yê Diyarbekirê Xalîd Acar got, Di projeyê de ji sala 2007 û heta niha 705 milyon lîre pere hatiye dayin. Dora 705 milyonî yanî bi pereyê berê 705 trilyon heta niha yardimek me daye va însanê me. Kesê însana Xwedayê Teala ye, li bajarê memleketê me jî dewletê me ye. Elhamdulillah kesê bê xwedî li derva nema. Niha 60 komên Wezareta Malbat û Polîtîkayên Civakî ji bo pirsgirêkên gel tespît bikin li qehwexane û malên Diyarbekirê yek bi yek digerin.